پارێزەر û rewşenbîrên bajarê Kobanê di çarçoveyî destpêşxariya xwe da ji bo pêşxistina pêvajoya diyaloga Kurdî-Kurdî destpêşxariyeke nû dikin. Got partiyên yeketî û pêşverû jî têxin nav diyalogan da. Endamên destpêşxariyê yên got serdana nivîsgeha Partiya Yeketî kirin ji dengê Amerîka re gotin. Got ew bi gelek pêşînyara hatine da got pêşkešî hemî partiyên têkildar bikin. Got her du partiyan têxin nav diyalogan da got rêzên Kurdî bigirin. di îxarê mubadera me sebe yekrêziya cemaata Kurdan ino Sûriyê nasnameke me çê bibe merceiyek çê bibe lêvegeriyeke me çê bibe û nabe ku partîne me tevgirina me yani siyasî li dervayê vê meselê bin. Yani em baweriya me yani baweriyeke pir reqebûne ku ino divê ku em kanibin yani merceiyeke heqîqî xwedan misdaqiyê be yani çê bibe ku sebî yani em kanibin yani ve tevgerê me li hamber ku Emrûkê çûne dereke sewaen bi nîzam re wala bi cînê din re em kanibin yani mewqifê me qewîm bin. Ev destpêşxariya got ji hêla her du partiyan ve hat pêşwazkirin. Endamên wê diyar dikin got ew hêvî dikin bigihêjin encameke erênî. Ji aliyê xwe ve rêveberên her du partiyan piştrast kirin. Got ew piştgiriya diyalogên aliyên Kurdî dikin. Da got bercewendî û destkeftiyên gel biparêzin. Derbarê beşdariya wan di va diyalogan da diyar kirin. Got gelek tîbîneyên wan hene. Her wiha bang li aliyên Kurdistanî dikin got ji bo vê projeyê destek bidin û keleman li pêş yekrêziya Kurdî rakin. Komîte me destek kir û her wiha kêfxweşin ku ev komîte di kar û xebata xwe da berdewam e. Vê ca wek dibe em wek Partiya Yeketiya Demokrata Kurd li Sûriyê gelek tîbînî me li ser vê projeyane û taybet li ser wek dibe projeya siyasî. Ji ber wê yekê jî em tanha em wek dibe em li dervayê vê dîlokê ku niha tê kirin mabênê partiyên niştimanî Kurdî û her wiha partiyên Encumena Niştimanî Kurd NKS em dervayê va dîlokanin lê cem ne qedexê ne memnûek qonaqekê ji qonaqên va dîlokê ku dibe ku em jî tevlî bibin. Gavên ew pêşîniyar û têbînên me ku me wek bê radestî herd berpirsiyarên ku va dîlokê ku birêva dibin me kirine gavê ew têbînên me bicî werin em tevlî va ewan dibin tevlî vê dîlokê ku niha çê dibe bê. Yani ku merceya Kurdî çê bibe ewaya bi xwe yani we bibe amilekî qûwa ji bo Kurdê Sûrî ji bo mafya Kurdê Sûrî we kanibe va bîtir feal be di elaqatê xwe duwelî da we xelk jî taban we were pêşî me û we em bêjin heta em ji bo Kurdê taban berî çendakî me û Partiya Wehdê me name neşandin ji bo Partiyên Kurdistanî Partiya YNK û PDK û KCK me xwast ji wan re bibêjin dibe ew jî hêro Kurdistanê Sûrî di rewşekê de dibe jêr alîger bin û Kurdê Sûrî jî di dîrokê de ti carî xweşin da nedane ji bo wana em alîgerê wan bûne ew jî hîro em di merheleke zor re derbasibine dibe ew jî alîgerê me bin ne cê xilafê bin cê alîkarê. Hêcayî gotinê ye got parêzer û rewşenbîrên Kobanê dê di rojên pêş da bi Encumena Niştimanî ya Kurd NKSê re bicivin û pişinyarên xwe û nêrînên her du aliyên dervayî diyalogan got pêş bikin. Li gorî destpêşkaran got bajarê Kobanê jî ji ber gefên Tirkê di metilsiyê da ye û yekbûna rêzên hemî aliyên siyasî dê vê tirsê ji holê rake. Mahmûd Balî, Dengê Amerîka, Kobanê.